Encûmanê Wezîran diyar e lijneka bala pêk înaye serokatiya Serokê Encûmanê Wezîran û Cêgirê Encûmanê Wezîran bo rûbirûbûnawa gendelî li Herêma Kurdistanê. Belam ew têbînî me li ser heyv rastî ev lijne li heyva 5 were pêk hatiye pêkînan li 2017 taze sala destpêka 2018 geştiye Perlemanê Kurdistanê ve hatiye hinartin bo lijna yasayî ve destê destpakî pêtiviya zîtir hatibe hinmartin. Ev xaleke xala duwê ku têbînî ya ser va lijnê ev ye ku dawakarê giştî serokê dawakarê giştî ve berpirsê desteyê destpakî ve serokê encûmanê dadwerî ku ev her sê cihet e serbexwe ne cuda ne yê endam in vê lijne henê de. Pêtiviya ev e cihê çavdêriyê ne ve cihê qezayê qeza xwe biketin ve cihê çavdêriyê dawakarê giştî ye desteyê destpakî ye ve Perlemanê Kurdistanê çavdêriya encûmanê cêbecêkirinê bikin ku encûmanê wezîran e bi rastî belam ev e pêçewanê hemî urf û yasayê nîvdewletî ku ev kesê tenê bîne endam di vê lijnê de pêtiviye ev e her çavdêr bin û ev e lijna pêk bînin û dîvçûnê bikin bo karûbarê di hikûmetê de bişên gendeliyê binbirken û çareser kin. Eger ne ev gendeliye malkêrê tê dixwe hewlatiyê sade li mala xwe gendeliyê naketin. Her li fermangehê hikûmî û berpirsê di bala û encûmanê wezîran pêtiviye ev rolê henê çavdêriyê bo desteyê destpakî li dereveyê vê lijnê bimînteve û dawakarê giştî û bi heman şêwe encûmanê qezayê ku ew her pirseka biçite berdem encûmanê dadwerî ew êklakete ve biryarê li ser bitin nek endam bîtin vê lijne henê de. Proje heger aktif bît kara bîtin nahiya praktîkî îradeka rasteqîne hebîtin ku cêbecêkirina ev proje henê û rûbirûna gendeliyê çendîn milk û samanê giştî di zivrî teve bo hikûmeta Herêma Kurdistanê û çendîn serwet û saman çendîn pare belam pêtiviye yan hemiya giringtir ku girentiya cêbecêkirinê hebîtin nahiya praktîkî û emelî.